Ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve fiqhen fi'd-din. Wec'alna Allahümme mimmen yestemi'ûnel qewle feyettebi'ûne ehseneh. Em di dersa xwe yî sisiya de ne. Em hê jî di destpêka muqeddîma Eqîda Tehawî ne ya Îmamê Ebû Ce'ferê Tehawî ku di destpêka muqeddîma xwe de dibêjê, Bismillahirrehmanirrehîm, Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn, Qalel Ellamu Ellamatu Huccetul Îslam Ebû Ce'ferinil Werraq et-Tehawî bi Misr rahimehullah, Hâzâ zikru beyâni aqîdeti ehli's-sunneti we'l-cemâ'e alâ mezhebi fuqahâi ehli'l-mille Ebî Henîfete'n-Nu'mân ibni Thâbitinil-Kûfî ve Ebî Yûsufe Ya'qûb ibni Îbrahîme'l-Ensârî ve Ebî Ebdillah Muhammed ibni'l-Hesen'i'ş-Şeybânî ridwânullâhi aleyhim ecme'în وما يعتقدون من أصول الدين ويدينون به رب العالمين معتقدين بتوفيق الله. Ev muqeddîma Îmamê Tehawî bû. Di dersa çû de me Bismillahirrahmanirrahîm û Elhamdulillah me şirove kir, me şerh kir. Me bi giştî Me da xuyakirin ku Bismillahirrahmanirrahîm, Elhamdulillahî Rabbîl Alemîn sunneteke ji sunnetên Pêxember eleyhîsselatu wesselam wextê ku dest pê dikir bi karekî bi qîmet, bi karekî giring, bi karekî hêja, Pêxember eleyhîsselatu wesselam dest pê dikir bi bi navê Xwedê û bi hemd û senaa li ser Xwedê Teala, çawa ku hedîsa Pêxember eleyhîsselatu wesselam hatiye, Kullu emrin zî balin la yubde'u fîhî bi bismillahirrahmanirrahîm fehuwe ebter, Her emelek, her karek ku Dest pê neyê kirin bi navê Xwedê Teala, ev emelê hana kêmbereket e. Û me da xuya kirin ku car carna Pêxember eleyhîsselatu wesselam dest pê dikir bi Bismillahirrahmanirrahîm û carna jî dest pê kiriye bi Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn. Û Bismillahirrahmanirrahîm jî me şirove kir, me da xuyakirin ji bo xatirê got mena gotina Bismillahirrahmanirrahîm tu fêm dikê, tu mecbûr î mena gotina herfa ba tu fêm dikê, Bismillah, û me da xuyakirin ku herfa baê di vir de ji wan hurûfê meaniye ye, yanî herfekî menekî taybet jê re heye bêyî ku derbasê cumlekê bibe. Fe menekê wê bi taybet musteqil heye, fe Bismillahirrahmanirrahîm, ulema fêm dikin jê hin dibêjin bi mena musahebê hatiye yanî li gel Çawa tu dibêjê bi'tul ferese bi sercihî yanî min hasb firot li gel kortanî wî na, fehinganê me'na Bismillahirrahmanirrahîm yanî li gel navê Xwedê Teala ez vê pirtûka hana dinîvisênim, li gel navê Xwedê Teala ez vê xwarinê dixwim, li gel navê Xwedê Teala ez dimeşim. Jê re tê gotin ba'ul musahebe û heye jî werê bi me'na el îstî'ane jê re tê gotin ba'ul îstî'ane yan jî yan wasîta tu dibêjî ketebtu bil qelem yanî min nîvisand bi qelemê hinganê me'na gotina bismillahirrahmanirrahîm wê ê bi alîkariya bi navê Xwedê Teala Ez vê pirtûkê dinivîsênim. Bi alîkariya navê Xwedê Teala ez vê xwarinê dixwim. Bi alîkariya navê Xwedê Teala ez vê seferê dikim, ez vê meşê dikim. Yan jî tê bi mena îstîanê, bi mena bereketê û me got yanî bi bereketa navê Xwedê Teala ez vê pirtûka hana dinivîsênim. Fe Bismillahirrahmanirrahîm. Tê bi wê me'nê bi me'na musahebê yanî li gel, bi me'na îstî'anê, alîkarî, bi me'na teberikê. Û me got jî hinganê gotina îsm derbas bû di nabeyna herfa ba'ê û nabeyna lefzê celaletê Allah, Bîsmîllah, gotina îsm kete nabeyna herfa ba'ê û lefzê celaletê, Ji bo tewehuma ku ev ba'a hana ne ba'a qesemê ye, ne ba'a sondê ye. Ji ber ku gelek cara ba tê bi meqseda sondê tê dibê billahî min ev kar nekiriye. Fe ji bo xatirê ku tewehuma sondê neyê kirin, gotina îsm derbas bû nabeyna herfa ba'ê û nabeyna lefzê celaletê Allah. Û me got Allah lefzê celaletê xilafa ulemaa heye qismek dibêjê îsmekî murtecel e yanî ji cara ewil ve Allah navek hate nîvisandin wekî navekî ji navê Xwedê Teala û qismek ji ulemaa dibêjê na navê Allah muşteq e yanî hatiye standin û di îştîqaqa wêna de qismek dibêjê hatiye standin min lahe yelîhî ey irtefe'e bilind bû û ew jî yanî îrtîfa û bilindbûn ji Xwedê Teala re ye yan jî min lahe yelûhû ey ihtecebe winda bû nayê xuyakirin li ber çava ew jî ji Xwedê Teala re tê gotin ku Xwedê Teala nayê dîtin û qismek ji ulema dibêjê hatiye îştîqaqkirin ji gotina elîhe ji uluhiyetê hatiye, ereb dibêjin elîhe şey'e yanî îbadet jê re kir, jê re zelîl bû û ew jî îstihqaqeke ji îstihqaqê Xwedê Teala. Er-Rehman Er-Rehîm yanî her du navên Xwedê Teala ji sîfetê rehmetê hatiye, lakin di ferqa di navbeyna wa de ku Rehman sîfetekî am e ji her mexlûqekî ji mexlûqatên Xwedê Teala, Rehîm ku hinek ulema ferqê dixinê de ku taybet e ku roja qiyametê ku ji wan kesên ku Xwedê Teala rehmeta xwe ji wan re nîvisandiye ku ew îbadî wî ne ê ê mu'min in. Elhemdulillah hemd bi me'na thena'ê ye, pesindanê ye û ewna ne bi me'na şukrê ye û me di ferqa di nabeyna hemd û thena û di nabeyna şukrê de me anî, me got hemd Tenê bi ziman e, lakin şukur bi ziman e, bi dil e, bi hestê laş, bi em bêjin bi cewarihê însan e, bi bi laşê însan e jî. Yanî Xwedê Teala nîmeta ziman daye te, fe şukura Xwedê Teala got zimanê xwe biparêzê ji derewa, ji xîbetê, ji nemîmetê û tu şukra Xwedê Teala bike bi dilê xwe li ser nîmeta ziman û tu şukra Xwedê Teala bi zimanê xwe jî bêjê Ya Rabbî ez sipasdar im ser vê nîmeta ziman. Welakin hemd bi me'na pesindan, bi me'na thena ewna tenê tê bi ziman. Di ferqa di duwa di nabeyna hemd û thena û nabeyna şukurê de inu hemd û thena mutleq e ji Xwedê Teala re, çi muqabilî nîmet bê çi muqabilî ne nîmetekê bê, hemd û thena her tim musteheqa Xwedê Teala gereke em hemd û thenaê ji Xwedê Teala re bikin. Welakin şukur bi me'na sipasdarî nayê kirin illa wextê ku bi miqabilî nîmetê bê. Fe elhemdulillah Allah jî me da zimanî xuyakirin di dersa çû de wek gunha jî me anî ziman ya murtecele ya muşteqa. Elhemdulillahî Rabbîl alemîn. Gotina Rabb di eslê xwe de ji terbiyeta însan ji tiştekî re, ji guhdana însan ji tiştekî re tê, jê re tê gotin Rabbe şey'e, lê xwedî derket. Ji ber wê yekê jî ayeta Qur'ana pîroz behsa zarokê pîreka însan dike ew ê go ji mêrekî dî ne, go çawa go di dawa însan de têne xwedîkirin yanî yek guh didê wan e, Xwedê Teala navê Rebaib li wa kiriye. Jêr me re dibêjî, Ve rebaibikum ellatî fî cuhûrikum min nîsaikum ellatî dexeltum bihin. Rebaib. Zarokê pîreka te ew ê ji zilamê berî te. Ji ber ku ji cem te têne xwedîkirin, navê wana kire Rebaib. Vegotina Reb bi eslê xwe di zimanê erebî de bi mena ew tiştê ku tu guh didiyê de heta ku tu bigihênê wê kemala wê ne. Yan jî tê bi mena Ew tiştê ku mebûd e û ew tiştê ku mebûd e heye rast bê û heye ne rast bê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêje, E'erbabun muteferriqûne xeyrun emillahul wahidul qehhar. Yanî ew Xwedayê ku gelek in, xwedanên gelek baş in yan Xwedakê bi tenê ku Allah e yanî Xwedê Teala navê Reb li wan xwedayên dî ew ê ku xelk ji xwe re çêdikin welew bi dalaletê jî navê Reb li wa kiriye. Ji ber wê yekê di ereba wextê ku senem ji xwe re çêdikirin çi bi kevira çi bi xurma çi bi textika navê Reb lê dikirin. Ji ber wê yekê şairekî ereba wextê ku çûwe li cem senemekî ji wan senemên ku îbadeta wêna dikir û heşayî kerema we meyze kiriye ku heywanekî li ser wî senemê ku îbadeta wêna dikê pîsatiya xwe kiriye, fe meşhûr e gotina wîna dibêjê, Arabbun yebûlu thu'banu bi ra'sihi leqed hane men balet aleyhi the'alibu. Arabbun Navê wî senemî, ew ê ku îbadeta wê dikê, ew ê ku heywanek hatiye bi serê wî de pîsîtiya xwe dikê, navê Reb lê kiriye. Fe gotina Reb bi mena ew tiştê ku îbadet jî jê re tê kirin, jê re tê gotin Reb. Welakin gotina Reb bi ella terîfê Er-Reb ewna hesren hatiye texsîskirin ji Xwedayê me re, fenayê gotin ji xeyrî Xwedê Teala re ji tiştekî re ku dibêjê Er-Reb, yanî dibêjê filankes huwe-Reb, ewna gotinekî heram e, nayê gotin, şirk e, çê nabê. Wextê ku dibêjê Er-Reb bi îdafa el-û-terîf hinganê Xwedê Teala tenê ye, çê nabê ji hinkedî re bê gotin. Welakin Gotina Reb bê el-terîf bi îdafa tiştekî dî heta ji ji însana re tê gotin. Fe tê bêjê Rebbu darî we Rebbul îbil wek ku çawa Ebdulmuttalib wextê ku çû cem Ebreha wextê ku jê ma ecêmayî ku mizan dikir ti hatiye wextê ku di herba fîl de Ebreha mabû ecêmayî ji Ebdulmuttalib jê re digot digot mizan kiriye Got tê ê behsa ahlê Mekkehê ji min re bikê, tê ê behsa Ke'bê ji min re bikê, min bahwer nedikir got werê hema tenê behsa deveha ji min re bikê. Fe Ebdulmuttalib cewaba wî daye gotiye, Ena Rabbul îbilî we lilbeyti Rabbun yehmîha. Fe tu dikarê bêjê Rabbul îbilî yan jî Rabbud darî çawa ayeta Qur'ana pîroz Yanî wextê ku behsa Hezretê Yûsif dike wextê ku di hepsê de bû, di zindanê de bû ji hevalê xwe re digot, digot li cem xwedanê xwe behsa min bike, Uzkurnî inda rabbike, rabbike kaf, kafekî îdafe ye, fe hate naskirin rabbike yanî melikê te. Fe bi rengê îdafê gotina Reb tu dikarê bikar bênê. Fe tu dikarê bêjî Ana Rabbu hâzihi ddar, yanî ez xudanê vê malê me. Ana Rabbu hâzihi seyyâre, ez xudanê vê trimbêlê me. Ana Rabbu hâzihi l-ibil ew hâzihi l-ghanem, ez xudanê van peza me, van deveha me. Ema bi ella te'rîfê Er-Reb ev gotin nayê gotin ille ji Xwedê Teala re ye. Fe elhamdulillâhi Rabbil âlemîn. El-alemîn, el-alemûn cem'a alem e, her tiştekî ji bilî Xwedê Teala navê wê alem e. Fe însan alema wî heye, fe alema însan. Û cin alema wa heye, heywan alema wa heye, nebat alema wa heye, cemad alema wa heye, eflak û melaîket alemê wa heye, Ba û ewr û av û behr û muhîtat alemê wa heye. Alemên hene ê ku em wan nas dikin niha me anîne ziman û dibê ku alemine dî hebin em wana nas nakin ne mehdî bin ne mehsûs bin. Fe her tiştekî hemî îtîbar dibin alem. Her tiştekî ji bilî Xwedê Teala î'tîbar dibê alem. Ev heywanatê got nav destê me de ne, em wa dibînin çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Wema min dabbetin fîl ard wela tairin yatiru bicenaheyh illa umemun emthalukum. Ev tiştey heywanê ku li ser erdê yan çûkekî ku di bi hewa difirê hemî jî ummet in weke we ne gelî însan e, alem in. Fe her tiştekî ji bilî Xwedê Teala î'tîbar dibê alem. Fe elhemdulîllahî Rabbîl alemîn Pesnê herî mezin ji Xwedayê me re ku Xwedayê hemû alema ye, alema însan, alema cin, alema heywan, alema nebatat e, alema behr û muhîtat e, alema her tiştekî ye ji bilî Xwedê Teala. Qale el-Ellamatu Elhamdülillahi Rabbil Alemin Qale el-Ellamatu Huccetul Islam Ebu Ce'ferin el-Werraq el-Tehawiyyu bi Misra Rahimehullah û me behsa tercuma Îmamê Tehawî kir di dersa ewil de ku hewce nake ku em careke dî em li vê vegerin. Hâzâ zikru beyani aqîdeti ehli sunneti wel cema'a. Gotina Ebu Ce'ferê Tehawî hâzâ zikru, hâzâ ismu îşara ye. Tu îşaret dikê li tiştekî. Ew îşaret dibê ku tu îşaret bikê li bal tiştekî ku hazir e di mêjiyê te de û dibê ku îşaret bê li bal tiştekî ku xaricê zihnê te ye yanî maddî ye mehsûs e. Her du jî dibin li welakin ya munasib Ji dersa eqîdê re, ji babetekî ji babetên eqîdê re ya ku layiq e bi Ebû Ce'ferê Tehawî ku ev îşareta hane, îşaretekî menewî ye ku ji tiştekî ku hazir e di mêjiyê însan de. Fe wextê ku dibêjî hâzâ yanî ev, îşaret dike li bal wê eqîda rasix ewa ku di dilî wî de, ewa hazir e di mêjiyê wî de, ava ku ez ê rabim ji we re binîvisênim di van vê pirtûka ha de. We ev mena ewil. Welakin çê dibêjî piştî ku Ebû Ce'ferê Tehawî pirtûka xwe nîvisand, xilas kir, hate destpêka wê ne, hate muqeddîma wê ne û ji me re got, Hâzâ zikru beyanî eqîdetî ehlî sunnetî wel cema'a. Her du mane gerek ji we re bêne xuyakirin, çawa îşaret bê kirin îlâ şey'in hâdirin fi'z-zihn ew îlâ şey'in mewcûdin fi'l-xâric. El-îşaretu îlâ şey'in hâdirin fi'z-zihn, îşaret dike bi wal wê eqîda ku di mêjiyê wî de ye, ewa ku di dilê wî de hatiye rûnandin, ewa ku cihê behweriyê ye, ava ku zêra bim ji we re binîvisênim, hazir e di mêjiyê wî de. Yan jî piştî ku nîvisand û xilas kir, Îşaret dike li bar tiştekî ji derve ye. Ez eqîde ku eva ku min nîvisand, min xilas kir, ev eqîde hene. Hâzâ zîkru. Hâzâ zîkru beyan. Gotina beyan yanî tefsîl. We gotina tefsîl û beyan yanî eksê îcmal. Îcmal ew tiştê ku nayê fêmkirin. Fe wextê ku îmamê Tehawî ji me re dibêjê hâzâ beyan, gotina beyanê yanî tefsîlekî ku bîme'na ku îbaret bêne fêmkirin, tu ne muhtacê gotinekî dî heta ku tu meqseda min jê fêm bikî. Wextê ku tu muhtacê cumleke dî bê, tu muhtacê îbareke dî bê ji bo xatirê ku tu gotina min fêm bikî, eva nebû beyan. Eva nebû tefsîl, eva gotinekî mucmel e, gotina mucmel muhtacê tiştekî dî ye ku bê fêmkirin. Fe ev e mena gotina hâzâ zikru beyan. Yan jî gotina beyan ne bi mena tefsîlê tê, bi mena daxuyanî tê. Hâzâ. Mena ewil bi mena tefsîlê tê, şirovekirin. Mena di duwa bi mena daxuyaniyê tê. Wextê ku em behsa wêna bikin bi mena daxuyaniyê, hinganê em divegerine dîrokê, ji ber ku ev eîmmê ku wê behsa wa ji me re bike Ebû Ce'ferê Tehawî bi zat behsa Îmamê E'zem dike Ebû Henîfete Nu'man, di wî zemenî de. Gelekî li ser eqîda wîna hate axiftin, mixabin hineka behsa wîna kir heta derecekê ku ew li kufrê qelibandin, ji ber wê yekê ava ev zikrê hane ez daxuyaniyê didim ku eqîda Ebû Henîfe bi çi rengî bû. Fe bi her du mana ev gotina beyan wê ê tefsîr kirin. Hâzâ zikru beyanî eqîdetî ehlî sunnetî wel cema'a. Gotina eqîde, em bêjin dersa eqîdê, gotina eqîde, eqîde di eslê xwe de di zimanê erebî de bi mena girêdanê tê, bi mena girêkê tê. Ji wê girêkê jî mena behwerî tê. Ji ber wê yekê di sonda de ayeta Qur'ana pîroz ji me re dê xuyakirin. Ino sonda ku meqbûl e, ewa ku eger tu jê vegirê tu muhtacî ku tu kefarê bidê, ewa ku te girêkek di dilê xwe de çêkir, ne ewa ku li ser zimana bê. Ji ber wê yekê ayeta Qur'ana ji me pîroz ji me re dibêjê, La yuaxizkumullahu billagwi fî eymanîkum, Xwedê li we nagirê ji wan sondê ku li ser zimanê we ye, na wellahî, na billahî, wele mû lo nekir, ew gotinên ku li ser zimana ne. Nexwe Xwedê Teala lomê li me dike ji ku jî, Welakin yuaxidkum bima eqedtumul eyman, ewa sonda ku ji kezebê, ewa ku bû weke girêkekê cihê behweriyê di dilê we de. Fe me'na gotina eqîdê di eslê xwe de ji yeqînê hatiye, ji cezmê hatiye, ji girêkê hatiye, girêdana girêkê hatiye. Di eqîde di îstîlahê de yanî di urfê ulemaa de ew bingeh, ew mebadi'ê ku mirov pê behwermend dibe, dilê mirov lê rehet dibe, heta ku li cem wîna dibe behwerîkî yeqînekî tam, ew yeqîna tam jiyana însan li gorî wê dimeşê. Yanî însan wextê ku bû behwermend bi tiştekî, ew behwerî jiyana însan dimeşênê. Fe ew tişt em jê re dibêjin eqîde. Ji ber wê yekê gelek car em ji xelkê hez dikin dibêjê ez eqîdê min vî rengî ye, ene e'teqîdû keza. Fe wextê ku dibêjê ene e'teqîdû filan mesele, îşaret dike li wê fikra ku di mêjiyê wî de sekinî, dilê wî na pê rehet bû, ta derecekê ku li cihê behweriyê ye. Eger şeka wî tê de hebe evna nebû eqîde. Wextê ku ew fikra ku behs dike di mêjiyê xwe de wextê ku şeka wî na tê de hebe navê wê na ne eqîde ye. Ew eqîde ewa ku şek tê de nebe. Ji ber wê yekê ayeta Qur'ana pîroz Xwedê Teala wextê ku behsa sîfatê îmanê dike dibêje ji me re Înnemel mu'minûne ellezîne amenû billahî we resûlihî thumme lem yertabû. Bahweriya wana bi Xwedê û pêxemberî wî jî tê û şek bi wa re çênebûwe. Ji ber ku wextê ku şek bi wa re çêbû ava nema mana wê ne eqîde. Dêmek wextê ku em bêjin eqîde, eslê eqîdê ji girêkê hatiye. Fe wextê ku îstîlaha wê ne Ew behweriya ku bingehê ku dikevine mêjiyê însan de mirov pê behwermend dibe, di dilê însan de mirov lê rehet dibe, ew dibe mîna girêkekê di dilê wî de, yeqînek di dilê wî de çêdibe, ew bingehê ku îman pê anî bandorekê li jiyana wî dike, jiyana wîna li gorî wan bingeha diçe û tê. Fe wextê ku em vê bêjin ew bingeh, dibê ku ew bingeh vêce bingeh ne rast bin, bingeh ne nerast bin. Ji ber wê yekê sual ev e, Tehawî behsa kûjan eqîdê ji me re dike? Ji ber ku ew eqîde me da xuyakirin ku ew efkar û bingehê ku însan pê behwermend be, dilê mirov pê rehet be, şeka wî tê de çênabe, bandoreke li jiyana wî dike. Ew na çi ne? Ji bo xatirê ku tewehum me re çênebe, ji me re got ku eqîdetu ehlî sunnetî wel cema'a yanî ew efkar, Ew bingehê ku ez ji we re behs dikim, ew ê ku dikevine mêjiyê însan de, mirov pê behwermend dibê, dilê mirov lê rehet dibê, şekka însan tê re derbas nabê, bandorekê li jiyana însan dike, ew eqîda ehlê sunet û cemaetê ye. Yanî ne eqîda xirîstiyaniyetê ye, ne eqîda cihûdiyê ye, ne eqîda zeredeştiyê ye, ne eqîda bûzîtiyê ye, eqîda ehlê sunet û cemaetê ye, ne eqîda şîîtiyê ye, ne eqîda ehmedîtiyê ye, ev eqîda ehlê sunet û cemaetê ye. Ji bo xatirê ku mirov gotina ehlê sunet û cemaetê vî mustelehî jî fêm bike, em mecbûr in dîsa wek her car em van gotina jevdû vekin. Destpêkê em fêm bikin gotina sunet çi ye, em cemaetê jî fêm bikin çi ye, piştre em wana her dike bi hev re siwar bikin heta ku em vî mustelehê ehlû sunnetî wel cemae fêm bikin. Gotina ehlû sunne, gotina sunne di eslê xwe de bi rengê rê tê yan jî bi rengê îslûbê însan tê. Îslûbê yekî jê re tê gotin sunnet. Îslûbê yekî ew terîqa ku mirov çêbike dibê ku ciwan bê û dibê ku ne ciwan bike. Fe ji ber wê yekê Pêxember eleyhi selatû weselam ji me re dibêje, Men senne fîl îslamî sunneten heseneten kane lehu ecruha we ecru men amile biha min ba'dihi la yunqasu zalike min ucurihim şey'a. Ew kesê ku terîqekê, uslûbekî, rêkê di nav civaka misilmana de çêbike, ew reng ciwan be, xêra vî însanî jê tê û xêra wan kesên ku pişt wî re emel pê bikin, bêyî ku ji xêra wan kesa jî kêm bibe. Fe di zimanê erebî de gotina sunne bi mena uslûbê însan tê. Û ji ber wê yekê ayeta Qur'ana pîroz ji me re da xuyakirin ku gotina sunne bi mena rê tê, bi mena uslûb tê, bi mena menhec tê, bi mena rêbaz tê. Ji ber wê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Ve enne hâzâ sirâtî mustaqîmen fettebi'ûh ve lâ tettebi'us-subule feteferreqe bikum an sebîlih. Ev e rêka min, ev e sunneta min, ev e rêbaza min, ev e menhecê min, bidne dûv ev rêka rast e û nedine dûv wan rêçikên ku ji wê xeta rast derdikevin ku wê we ji riya rast bidine alî. Fe gotina sunnet di eslê xwe de bi mena rêbaz tê, bi mena uslûb tê, bi mena menhec tê, bi mena terîqe tê. Îstîlahen, eger li bîra we bê, me ji hev re got îstîlahen yanî îstixdama vê gotinê li cem ehlê îlmekî ji wan û gotina sunnet li cem exlebê ulûma hatiye îstîmalkirin. Fe ulemaê hedîth îstîmala gotina sunnetê dikin, ulemaê usûlul fiqh îstîmala gotina sunnetê dikin, ulemaê fiqhê îstîmala gotina sunnetê dikin, ulemaê eqîdê îstîmala gotina sunnet dikin û terîfa sunnetê ne yek e li cem vaqan ulûma. Ji ber ku her îlmek ji van îlma li sunnetê meyze dike bi reng bi çavê ku lê meyze dike. Fe ulemaê hedîthê wextê ku sunnetê terîf dikin, Dibêjin Es-sunnetu kullu ma udife ile'n-nebiyyi sallallahu aleyhi we sellem min qewlin ew emelin ew fi'lin ew teqrîrin ew sife. Her tiştekî ku bê îsnadkirin, her tiştekî ku ji cem Pêxember aleyhi selatu we selam hatibê, gotinek bê yan fi'lek bê yan îqrarek bê yan jî sifetek bê, evna hemî jê re tê gotin sunnet cem ulemayê hedîs. Fe her tiştek seneda wêna ji Pêxember eleyhi selatu weselam hatibê, gotinek bê, qewl, wek ku çawa Pêxember eleyhi selatu weselam dibêjê, La yu'minu ehedukum hetta yuhibbe li exîhi ma yuhibbu li nefsih. Pêxemberê me eleyhi selatu weselam dibêjê, Îmana yekî ji we temam nabê heta ku ji birayê xwe re hez bike ew tiştê ku ji xwe re hez dike. Fe evna gotineke ji devê Salatu weselam di urfê ulemayê hedîs de ev sunnet e. Yan jî fi'lek. Abdullah ê Ebbas dibêje min ava zem. Wesem ava zemzemê vexwariye şipikayî. Fe fi'lê pêxember vexwarina pêxember ji avê re şipê jê re tê gotin hedîth sunnetekî fi'lî, praktîk, emelî pêxember eleyhî selatû weselam av şipê vexwariye. Ev jî jê re tê gotin sunnet cem ulemaê hedîthê. Yan jî teqrîr, teqrîr bî me'na Pêxember eleyhî selatû weselam li civata sehabîya ye, sehabî tiştekî bikin û Pêxember dey nekê. Fe wextê weselam dey ev ê ku çêbû ne guneh e. Ji ber ku guneh be Pêxember eleyhî selatû weselam çê nedibû çavê xwe jê girtibe û texîra beyanê kiribe li ser wextê hacetê. Ev qaîdekî me yî usûlî ye inu çê nabê texîrul beyan inde weqtîl hace. Wextê ku hacet yanî wextê ku sehabîye ew fi'lê ha kirin, pêxember wa dibînê, civata wî ye û pêxember dey nekê. Wextê ku ev tiştê ku sehabîya kir ne baş e, xirab e, heram e, mekrûh e û pêxember dey nekiriye, çê nabê. Fe wextê ku pêxember dey nekiriye, elametê ku ew tiştê ku hate kirin ne guneh e, ne heram e, ne mekrûh e. Nimûne, Eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam di civata Pêxember de eleyhî selatû weselam wextê ku diçûne sucûdê di limêjê de ji ber ku li ser kevira limêj dikirin, ji ber ku li ser axê limêj dikirin, li ser qûmê limêj dikirin, di wê germa Hîcazê de, di wê germa Mekihê de ji germa erdê mecbûr dibûn ebayê xwe, terefê ebayê xwe, terefê şaşikên xwe dixistine nabeyna aniyê xwe de û di nabeyna erdê de. Fe evna fî'lekî teqrîrî ye ku Pêxember eleyhî selatû weselam dey nekiriye. Fe ev jî di urfê ulemaê hedîthê de sunneta Pêxember eleyhî selatû weselam. Fe her tiştekî Seneda wî li bal Pêxember eleyhî selatû weselam hebê qewl yanî gotin, fi'l yanî emelî, praktîk wek ava zemzem Pêxember eleyhî selatû weselam şipiyayîkî vexwariye yan jî teqrîr ku tiştek çêbû li civata Pêxember eleyhî selatû weselam û Pêxember ku çawa sehabî ye şaşikê xwe, terefê şaşikê xwe, terefê ebayê xwe dixistine bîna erdê û amade yan jî sife. Gotin, Selam Pêxember aleyhi salatu weselam nekin bû, Pêxember aleyhi salatu weselam ebyadun muşraibun bilhumra, sifetê wî de got spiyayiyekî tevlî sor e, yanî dagirtî sorayîkî ciwan e, çawa got sifetên Pêxember de aleyhi salatu weselam de tê gotin. Her gotinek yan jî fi'lek yan jî teqrîrek yan jî sîfetek musned bê li bal Pêxember eleyhî selatû weselam li gorî urfê ulemaê hedîthê sunnet e. Li gorî urfê ulemaê usûla fiqhê dibêje na her tiştekî ku musned bê li bal Pêxember eleyhî selatû weselam yan jî her tiştekî ku ji Pêxember eleyhî selatû weselam derketibê ji xeyrî qur yanî ku bibê delîlek şer'î fe bibê delîlekî şer'î Qur'ana pîroz jê derdikeve ji ber ku Qur'ana pîroz kelamê Xwedê Teala ye û sîfet jî jê derdikeve ji ber ku nabê hukmekî şer'î. Yanî wextê ku ji min re bêjê Pêxember eleyhî selatû weselam kane ebyedan muşraibben bilhumre spîbûnekî ku dagirtî sorayî ye çi hukmê şer'î tê de ye? Meselekî xwedatî ye, meselekî Xwedê Teala ew bi wî rengî daye xulqandin. Fe ti delîlekî şer'î jê dernakevê. Ji ber wê yekê li gorî ilmê usûla fiqhê wextê ku bêjin sunnet meqsed pê ew e yan gotin, Yan teqdîr gotina Quranê jê derdikeve qet jê der. Di ilmê fiqhê de eksê vê qa meselê ye. Di ilmê fiqhê de meyze dikin û gotina sunnet ku miqabilî mekrûh e. Ji ber ku ehkamê şerîetî, ehkamê teklîfê li gorî fuqehaa pênc in. Yan wacib e, miqabilî wê ne heram e. Bin wacib de sunnet e, miqabilî wêna mekruh e. Bêyî ku sunnet û wacib û mekruh û heram bê, di nîvî de tiştek tê gotin mubah yanî tiştek pê ve nîne, xem nakê. Fe wextê got bêjê sunnet e li gorî urfa fiqhê yanî ne wacib e. Wacib ew e ew tiştê got bikêt xudan xêrî û eger tu nekêt xudan gunehî yanî mena wê ne gerek tu bikê. Fe wacib li gorî urfê fuqehaa ew tiştê got bikêt xudan xêrî û eger te nekir tu xudan gunehî bimena gerek tu bikê. Lakin sunnet li gorî ulemaê fiqhê dibê ew tiştê got bikêt xudan xêrî û eger te nekir tu ne xudan gunehî. Fe mana wê na tu bi kêfa xwe yî, tu bikêt xudan xêrî, lakin tu nekêt ne man xudan gunehî. Ha ev e mana gotina sunnetê çawa ji we re hate ferqkirin, gotina sunnetê li gorî ulmê Hedîthê, gotina sunnetê li gorî ilmê usûla fiqhê, gotina sunnetê li gorî ilmê fiqhê, gotina sunnetê li gorî ilmê eqîdê, yanî ew tiştê ku behwerîkî muwafiqe ji kîtab û sunneta Pêxember eleyhi selatû weselam û îcma'a selefê ummetê. Fe her tiştekî ku behwerîkî bê, muwafiqê Qur'ana pîroz bê, yan jî sunneta Pêxember bê eleyhi selatû weselam, yan jî îcma'a selefê ummetê li ser hebê di mesaîlê î'tîqadê de, jê re tê gotin di ilmê eqîdê de sunnet. Di îxtîsar dikin di ilmê eqîdê de dibê es-sunnetu yuqabiluhel bid'a. Fe wextê ku dibêjê filan mesele sunneta musulmana ye, ehlus-sunne muqabilî ehlul bid'a ye. Ev e mana gotina ehlê sunnetê. Ehlus-sunneti wel-cema'a. Gotina cema'a, hûn dizanin gotina cema'a ji gotina jimarê tê yanî Mufredeke wextê ku bibê sê tişt û bibanî de ji gotina kombûnekê tê, cemaetekê tê, grûpekê tê, luxewiyen. Welakin îstîlahen ev gotina cemae îxtîlafek tê de heye. Qismek ji ulemaa dibêjê El cemae meqsed pê ew in sehabiyên Pêxember eleyhi selatû weselam. Fe li gorî vê menê ew tiştên behwerî ew ê ku muwafiqê Qur'ana pîroz in û sunneta Pêxember in û sehabiyên Pêxember eleyhi selatû weselam yan jî Qur'ana pîroz û sunneta Pêxember eleyhi selatû weselam bi fehmê sehabiyên Pêxember eleyhi selatû weselam. Ev e mana gotina cema'a li gorî re'ya ulema ne. Qismek ji ulema dibêje na. Gotina cemaetê ne mana wê na sehabiyên Pêxember eleyhi selatû weselam bi tenê ne. Meqsed pê ew e sehabiyên Pêxember û tabiî û tabiîyên tabiî yanî ew her sê qernê ku Pêxember eleyhi selatû weselam pesnê wa daye bi qenciyê. Fextê got bêjî ehlû sunne yanî ew eqaîdên ku ji Qur'ana pîroz hatine yan jî ji hedîsên Pêxember eleyhi selatû weselam hatine Bi fehmê selefê ummetê ku sehabî ne ya tabiî ne ya tabiî tabiîya ne. Ev mena di duwa ji gotina el cema'a. Gotina sisiya ji cema'a re ku tefsîra sehabîkî ye ji sehabiyên Pêxember eleyhi selatu weselam Abdullah ibnu Mes'ûd. Abdullah ibnî Mes'ûd dibêje, El cema'a ma wafaqa el heqqa welew kunte wehdek. Çîrok ne girêdayî ye bi sehabîya ve, çîrok ne girêdayî ye bi tabiîya ve, çîrok ne girêdayî ye bi selefê ummetê ve, ji ber ku wextê ku em bêjin selefê ummetê, di nav selefê ummetê de gelek kesên mubtedi' jî hebûn, di nav selefê ummetê de gelek kesên xirab jî hebûn, Fe el cema'a ewa got ser riya rast bê welew tu bi tena xwe bê. Fel cema'atu ma wafaqa el heqqa welew kunte wehdek. Ji ber wê yekê gotinekî Îmamê Elî Xwedê Teala jê razî dibêjê la yu'rafu el heqqu bir rical. Heqî nayê naskirin bi xelkê, heqî nayê naskirin bi gelekbûna cemaet û însana li dora meselekê, li dora însanekî. Na na, heqî ne bûlo tê naskirin, ne bi qerebalixê ye. I'rifil heqe te'rif ehlehu, heqiyê nas bike, tê xudanê heqiyê nas bikê. Ji ber wê yekê meselan di di nuktê ku tê gotin yanî carekê ji bo xatirê ku mesele ji we re bê xuyakirin û heqî cemaet ew e ku di ser heqiyê bê welew tu bi tena xwe bê. Di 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 nav çîrokê me Sofiya de kalkê min Xwedê rehmê lê ke û li miriyê we hemika bike înşeallah Şêx Îzzedîn. Rojekê li aliyê Mêrdînê bû, li aliyê Êstlê bû, li camiyê sohbet dikir, we'z dikir. Sofî mirîd li dora wîna kom bûne. Fe çend sofiyê mala şêx jî li devê deriyê camiyê rûniştîne û ji xwe re sohbet dikin, diaxivin. Yekî Êstlî di rex we de diçê exlebê xelkê Êstlê jî tî bi mihelmî nav we de hene, lekna we ne bi mihelmkî diaxivin. Yek di rex we de derbas dibê. Qerebalixê dibînê, seyara ereba li wir dibînê, sual dikê, dibê werek îşfî wê, kuro çi heye? Cemaet cewaba yê din dibê şêx wê, şêx li mesel di vir de ye, şêx li camiyê ye. Feqîro dimaye heyirî, dibê şêx wê, şêx wê, yanî ev ê ku hûn behsa wî dikin şêxekî rast e, dibê şêx wê. Dîsa dilê wî nerehet nebûwa. Suala xwe tikrar dike. Dibê şêx heqîqî wê, yanî ev ê ku hûn behsa wî dikin rûniştiye û qerebalix li dora wî heye, şêxekî rast e, şêxekî heqîqî ye? Cemaetê me cewaba wî didin dibê, Werek, qey mo tixşe teht û marsîdin son mûdêl. Qey tu korî kuro ma tu nabînî ku marsîdsa mûdêla talî bin wî de ye. Eger şêx ne bi vî rengî bin mayê şêx bi çi rengî bin? Fe ev ne mefhûmekî şaş e yanî ku gelek cara yanî xelk yanî di dê dûv meselana yan jî ma meqûl e ev qa qerebalixa li dora vî şêxî li dora vî li dora vî însanî li dora vê fikrê li dora vê bingehê ev qa xelkê Meyze bike ayeta Qur'ana pîroz we ke'innu sunneteke sunnetê Xwedê Teala. Xwedê Teala wextê ku behsa însana û bi xerabiyê dike, behsa wana bi gelekbûnê dike, dibê welakinne ekserennasi la ye'lemûn, welakinne ekserennasi la ye'qilûn. Wextê ku behsa însana bi qencîbûnê dike, behsa wana bi hîndikbûnê dike, we qelîlun min îbadiyeşşekûr. Demek Îbnu Mesûd dibêjî El-cemaetu ma wafeqel heqqe welew kunte wehdek. Gotina el-cemae canibekî wênay siyasî jî heye. Yanî ji bilî van tefsîra te canibekî wê jî heye û ev canibê siyasî Îmamê Taberî yanî baş ev mesela ha şirove kiriye dibêjê nû ehl-u sunne yan jî el-cemae dibê cemaetul muslimîn ellezîne icteme'û ala îmamîn el-muwafiqu lil-kitâbi we's-sunne dibê cemaeta musulman ew ê ku li dora xelîfekî li dora îmamekî kom bûne ew îmamê ku li ser sunnet û kîtabê ye. Ji ber wê yekê ev yanî bi vî canîbî tê tefsîrkirin ku daîmen ehl-i sunne hatibûne girêdan îrtîbata wana bi sulteyê bi desthilatdariyê. Gotina cema'a tefsîrekî wê dî jî heye û tê gotin li ser wê sala ku sulh di navbeyna cemaetê musulmana de çêbû. Hûn dizanin piştî wefata Hezre yan jî kuştina Hezretî Uthman xîlafek kete navbeyna musulmana de û bi taybet xîlafa ku herî dijwar bû û mezin bû û mixabin gihişte merhelekê ku xwîna musulmana jî herikî, ew xîlafa ku çêbû di navbeyna Îmamê Elî de bû û Muawiye kurê Îbnu Ebî Sufyan de bû. Ew xîlafa hana berdewam kir heta ku Îmamê Elî wefat kir, piştî wî re kurî wîna El-Hesen bû îmamê musulmana, bû xelîfê musulmana şeş heyva û Îmamê Hesen ew e ê ku tê naskirin bi Xamîsul Xulefa'ir Raşidîn. Em pênc em çar Xulefa'ê Raşidîn nas dikin, Ebû Bekirê Sidîq e, Umer kurê Xettab e, Uthman kurê Effan e, Elî ibnu Ebî Talib e, ê pênc e El-Hesen ibnu Elî ku Xamîsul Xulefa'ir Raşidîn e. Di nav civakê de tê gotin ser Umer ibnu Ebdilezîz ku Xamîsul Xulefa'ir Raşidîn, jê re tê gotin Xamîsul Xulefa'ir Raşidîn min babî sîfe, yanî ji ber ku edalet hebû, ne min babîl heqîqe, ew ê min babîl heqîqe Pêxember eleyhî selatû weselam xîlafeta Raşidî tehdîd kiriye bi sala, ew sal bi xîlafeta Îmamê El-Hesen ibnu Elî bi dawî tên. Elmuhim Îmamê Hesen wextê ku piştî bavê xwe re Îmamê Elî bû xelîfê musulmana, piştî şeş heyva. Sulhek kir li gel Muawiye, tenazul kir ji Muawiye re ji hukum go îmam û xelîfe bibe Muawiye. Ew sal misilman heme bûne yek cemaet fe navê wêne Amul Cemae. Ji ber wê yekê fe ev gotina El Cemae Ehlus Sunnetî wel Cemae tefsîra wênay dawî ey El Eqaîdu Elletî Uxidet minel kitabi wes-sunne, bêje sewaun bi'eqîd bifehmi s-sehabe yan jî bifehmi selefil umme tabi'în û tabi'iyê tabi'î wana yan jî ma wafeqel heq we kane me'ehumul cema'a. Ev e tefsîra wêna ku bi vî rengî hatiye kirin. Berdewam dikim di gotina Ebû Ce'ferê Tehawî. Hâzâ zikru beyâni aqîdeti ehli sunneti vel cemâ'e alâ mezhebi fuqahâ'il mille Ebî Henîfete bni Thâbitinil Kûfî ve Ebî Yûsufe Ya'qûb bni Îbrahîm Ensarî ve Ebî Ebdillâhi Muhammed bnil Hesenî Şeybânî alâ mezhebi fuqahâ'il umme. Gotina mezheb rêk. Eslê gotina mezheb ji cihê çûnê ye. Fe tu dibêjî fulanun zehebe fî mezhebî fulan yanî di wê rêka ku ew filankes tê re çû ew tê re çû. Û jê hate standin menewî tu dibêjî mezhebê me filan tiştî ye yanî li gorî terîqa wî ne li gorî islûbî wî na çi ye. Ema eslê gotina mezheb rêk e, rêçik e. Fe tu dibêjî hâze mezhebu Hesen yanî ev rêçika ku Hesen tê re derbas bûye. Heqîqeten rêk e, Hesen tê re derbas bûye. Tê bêjî Muhemmedun zehebe mezhebe Huseyn yanî Muhemmed di eynê wê rêçik û riya Hesen de derbas bû. Piştre hate standin li ser wan efkara fe em dibêjin mezhebê Malikî, em dibêjin mezhebê Henefî, em dibêjin mezhebê Şafiî, Henbelî. Ew eqwal û efkar û bingehê îmamekî ji van îmama îctîhadatî wîna di mesaîlê fiqhê de hemû hatine komkirin jê re tê gotin mezheb. Ala mezhebi fuqehail mille, fuqeha bimana el fiqh bimana el fehm tê yanî fuhemail umme ew kesê ku fêm dikin. Fe fiqh di eslê wê de bimana fehmê tê. Pêxember aleyhi selatu weselam wextê ku dua ji Abdullah ibn Abbas re kiriye gotiye Allahümme feqihhu fiddîn yanî ya Rabbî fehmekî di dîn de bidê wî ne. Ala mezhebî fuqehaî ehlîl mille, el mille bi mana dîn tê. Ferqa di nabeyna dîn û mille de ku dîn nisbeta wêna bal Xwedê Teala ye, efa geyre dînîllahî yebğûn, ema millet nesb dibê li bal însana, li bal rusula, li bal aqwam û millet û cemaete û nesb nabê li bal Xwedê. Fet nabêjî hâzîhî milletullah, ev gotin nayê gotin. We înnema tê nesb kirin bal enbiyaa, bal ummete, fe tê bêjî ala milletî resûlillah. Wextê ku em miriya defin dikin, di etnayê defnê de em dibêjin Bismillah we ala milletî resûlillah ey ser dînê Muhammed aleyhî selatû weselam. Fe el mille bi ma'ne dîn tê. Feqet innu eddîn yunsebu ilallah emme el milletu fela tunseb ilallah we innema el milletu tunsebu ila geyrillahi azze we cel. Fe Xwedê Teala dibêje. Thumme ewheyna ileyke en ittebî millete Îbrahîm. Taban mille bi munasebe ne lazim e yanî mille bi ma'ne dîn yanî dînê rast werê jî. Belkî bi ma'na dînê nerast jî werê. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjî welen terda ankel yehûdu welen nesara hetta tettebi'a milletehum. Fe mille tê gotin ji xey dîn re lakin la yunsebu ilallah tu nabêjî milletullah. Ala mezhebi fuqehail milleti Ebî Henîfete Nu'man ibnî Thabit, Ebû Henîfe me'rûf e û nas dikin, Ebû Henîfe Nu'man ibnî Thabit el-Kûfî ku sala heştêy hicrî hate dunyayê, 150 hicrî jî wefat kiriye, î'tîbar dibê. Yekemîn ulemaê mezahibê me yî çarî ê ku têne naskirin, ji ulemaê gelekî mezin e nav ehlê sunnet û cemaetê, xudanê mezhebê Henefî ye, di turathê me yî îslamî de tê naskirin bil Îmamil E'zem, tirba wîna li Bexdadê jî me'rûf e. Îmamê Şafiî pesnê wî daye gotiye yanî Ennasu iyalun ala Ebî Henîfete fîl fiqh yanî di fiqhê de xelk hemi sêwî ne li ber destê Ebû Henîfe. Wa Ebî Yûsufe Ye'qûb ibn Îbrahîm el Ensarî Ebû Yûsuf tilmîzê Ebû Henîfa ye, sala 113 hatiye dinyayê, 182 jî wefat kiriye. Nisbeta wîna El-Ensarî ji ber ku bi eslê xwe ereb e, nisheba wîna divegerê bal xelkê Medînê, Medînê yanî Ensarî yê ku pêxember bûn eleyhisselatu weselam, kalkî wîna ê Ensarî ê sehabî navî wîna Se'd ibn Hebte ye. Emma El-Kûfî yanî em dibêjin Ebû Yûsuf El-Ensarî El-Kûfî El-Ensarî eslen Welkûfîyû mewlîden we neş'eten we mematen Feş xelkê Kûfa li Kûfa çêbûwe, li Kûfa jî xwe yanî jiyana xwe berdewam kiriye û li Kûfa jî wefat kiriye. Ema ew bi eslê xwe Ensarî ye. Bû bû qadî di eyamê dewleta Ebbasî de, di eyamê Mehdî de, di eyamê Hadî de, di eyamê Reşîd de û di wefa xîlafeta wî de jî wefat kiriye. Û yekemîn kesê ku jê re hate gotin Qadîl Qudat û jê re hate gotin Qadî Qudatî Dunya. Ebû Yûsif tilmîzê Ebû Henîfe jê re hate gotin leqebe wîna Qadî Qudatî Dunya. Wa Ebî Ebdîllahî Muhammed ibnil Hesenî Şeybanî, Muhammed ibnul Hesenî Şeybanî ew jî tilmîzê bi Îmamê Henefî ye û ji xwe zaten ew e ê ku mezhebê Henefî nîvisandiye 100 û em bêjin 131 hatiye dinyayê, 189 jî wefat kiriye û îtîbar dibe yanî ê ku rîaseta em bêjin meznatiya Henefiya gihişte wîna di zemenê Harûn er-Reşîd. Ridwanullahi aleyhim ecmeîn, Teb'an Ebû Ce'ferê Tehawî wextê ku behsa va her sê îmama kir ne mena wêna e'immê dî ne daxil in yanî. Fe ev eqîda ku behs dike ku Ebû Henîfete Nu'man û Ebû Yûsuf û Ebûl Hesenê Şeybanî nefsa wê eqîda Îmamê Malik e, nefsa wê ne eqîda Îmamê Şafiî ye, nefsa wê ne eqîda Îmamê Henbelî ye. Fe eqîda cemî'ê van e'immê me nefsa eqîdê ye yanî. Welakin wextê ku yanî taybetîk da van îmama, ewelen ji ber ku ew bi xwe mezhebê wî Henefî ye, ya di duwe eger bê bîra we destpêka muqeddîmê de me got, me got wehada zikru beyan, gotina beyan me tefsîr kir bi daxuyanî, ji ber ku ev bûn ê ku yanî di dîrokê de îşkaliyat li ser wana hatine kirin. Wema ye'teqidûne bihi ye'teqidûne min usûlid-dîn, ye'teqidûn ji eqîdê hatiye, ji wê girêka ku di mêjiyê însan de tê, dilê însan pê rehet dibe, bandorekê li jiyana însan dike. Usûlid-dîn yanî bingehê dîn, bingeh, usûl bi mena bingeh tê. Usûl ew tiştê ku fer'ê wê hene. Usûlud-dîn, dîn gelek meaniyê xwe jî hene. Dîn tê bi mena roja qiyametê, çawa ayeta Qur'ana pîroz me re dibêje, Maliki yewmiddîn, Maliki yewmiddîn, Eddîn bi mena roja qiyametê tê û dîn jî tê bi mena hukm û qanûn, çawa ayeta Qur'ana pîroz wextê ku behsa Hezretê Yûsif û birayê wî dike, Ma kane liye'xuze exahu fî dînil melikî, yanî fî hukmî we qanûnî el melikî tê. Û tê bi mena eddîn, tê bi mena taet û înqiyad û zilletê. Tu dibêjî dane lehu ey xeda'a lehu. Û ji vê na jî hate standin mena gotina dîn bi mena îstilahî yanî hukm û qewanînê Xwedê Teala ew ê ku em bi wêna jê re me xudû kiriye, me xwe tezellul kiriye. Çawa ayeta Qur'ana pîroz me re dibêjê şera'a lekum Mineddîn, ma wesa bihi Nuhen wellezî ewheyna îleyk, qewanîn, ehkam, ew ê ku Xwedê Teala ji me re dane xuya kirin. Fehâzâ zikru beyanî eqîdetî ehlî sunnetî wel cemâ'e alâ mezhebî. Fuqahaî Ehlîl Mille Ebî Henîfete Nu'man ibn Thabit el-Kûfî ve Ebî Yûsuf Ya'qûb ibn Îbrahîm el-Ensarî ve Ebî Ebdillahî Muhammed ibn el-Hesen el-Şeybanî ridwanullahî aleyhim ecmeîn ve ma ye'teqidûne bihî min usûlid-dîn ve yudînûne bihî Rabbel alemîn. Ev e eqîda wan e. Înşeallah eger Xwedê Teala emir da û qewet da em berdewam dikin di dersa werê de ew ê jî em derbas dibin wê destpêka wê ne behsa tewhîda Xwedê Teala bike, behsa wan sîfatên Xwedê Teala dike û wê berdewam bikin înşeallah. Em niha yanî bi van her sê dersê gom derbas bûn me muqeddîma pirtûka Ebû Ce'ferê Tehawî me xilas kir, hêvîdar im ji Xwedayê mezin go yanî faîdek tê de bê. Niha jî kerem kin gelê xorta sualê we gerem kin yanî ka eger tiştek hebê. Selam aleykum Seyda. Aleykum selam we rehmetullah. Seyda xortek heye danî bavê Diljîn dibê merheba ya şêx kîfek şêx endî sual min kem yom be Erbîl el alem am tiqol innu fî meyit am yecî min qebri aswat ba'de mewtiha bi erbeîne yewmen. Fehel ya tera hadî el-eşya ma'qûle? Yanî mirîk vegera bê qesda te yanî? Na Seyda dibêje li Hewlêrê li ser mezelê jinekê piştî 40 rojî ji mirina wê deng ji mezelê wê dihat ji qebrê wê dihat. Dengek ji devî ji tirbê hatiye îhtîmala netîce teseddueke di dîwarê tirbê de bê îhtîmala gelek yanî em bêjin mualecatê kîmyaî di erdê de hebin Ti eleqê vê çîrokê bi miriya nîne û mirî navegerê û em xwe bi van mesela meşgûl nakin. Ya di dû e dersa me çi eleqê we bi sualên xelkê ketiye. Ders hûn yanî em sualê xelkê nagirin di dersê de yanî gerek hûn vê nuqtê me ji dersê me dernexin. Em dersa eqîdê ne dersekî yanî em ne semînarekê didin yanî ev nuqte gerek ji we re wadih bê gelê xorta Şêrzad, Mistefa, Ebdilbarî, Ridwan, Îlyas Yanî em dersekî îlmî didin, em ji pirtûkekê dixwînin û em şirove dikin. Em ne semînarekê didin heta ku em bikevinin sual û cewabê xelkê de yanî ku her yekî sualekê ji me bike û me ji dersa me me derxê em ê kevine îşkaliyate de. Lakin ev ala kul hal ev cara ewil bû bere mesmûh bê lakin piştî wê re derenî suala negirin yanî em naxwazin ji dersê bigirin. Ji ber ku tecrûba me de berî niha wextê ku me sualê xelkê digirtin, me mebatek vedikir, me mewdûek vedikir, em ji mewdûê xwe derdiketin û me diçû ma yetlubuhul mustemi'ûn vece me diaxivîn. Yani ka xelk dawa çi dike yanî na. Em multezim in, menhecekî me heye, em medresek in yanî em pirtûka dixwînin, tullab hene, em li gorî wê nadimeşin. Welakin ez nizanim ke ev meselê hane ku çêbûwe li Hewlêr ez dem Mesele hatibê yan vegeraye ev meselekî ne rast e û meselekî ne dirist e û dînê me va çîroka qebûl nake van xurafatê hane û em serê xwe bi van mesela naêşênin. Dibê ku mewdûekî tesedduek bê, dibê ku xeyalin ji însanan re çêbûbin, dibê ku netîce tefaula erdê kîmyaî bi erdê re çûbibê, tebeqatê erdê ulemaê jeolojiyê di mesela de diaxivin ne şixulê şêx û mela ye. Mirî çû derbas bû îşî wî naqede. Kerem kin sualê xwe di dersê de bike.